اکرم ملکانی یک ji serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû, ku ji ber helwestên xwe rastî astangiyan ji aliyê rejima Sûriyê û hejariya jiyanê ve hat ku ta koça dawiyê jî ji wan helwestan nehat xwarê. Ekrem Melkanî ku dihat naskirin bi bavê qehreman ji dayîkbûyê sala 1952 bû û bi xwe xelkê bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê bû, xêzandar bû bavê 5 keçan bû. Bavê qehreman di sala 1968 de tevlî refên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Kesek çalak û kurdperwer bû û dihat naskirin bi hezkirina wî ji neta û partiya wî re lewma di sala 1982 de Pileya Komîta Navçeyî wergirt. Bi sedema çalakiyên wî di nava partiyê de gelek caran ji aliyê hêzên ewlekariya rejimê li bajarê Dêrikê û bi taybet Emnê Dewlê ve dihat xwestin û di her carekî de tûşî lêkolîn û eşkenceyê dihat. Bavê qehreman di benga çandiniyê li bajarê Dêrikê kar dikir, lê ji ber çalakiyên wî yên siyasî serokê navenda Emnê Dewlê ya rejimê li bajarê Dêrikê Ebûl-Ubeyda ew ji karê wî dorxist. Her wiha ji bilî eşkenceyê ji aliyê hêzên ewlekariyê ve 3 caran kete zîndanên rejima Sûriyê de. Carekî li zîndana Dêrikê, carekî li zîndana Qamişlo û carek din li zîndanên bajarê Hesekê. Ji sala 1983 ta sala 1986 berpirsê rêxistina koçeratiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Her wiha ji sala 1986 ta sala 1998 berpirsê rêxistina aliyan ya heman partiyê bû. Bavê qehreman di gelek bûne û kongiran de nûnerê partiya xwe bû. Mîna Kongirê Yazdan yê Partiya Demokrata Kurdistanê li bajarê Hewlêrê, ku wekû nûnerê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bejdar bû. Di sala 1998 de rastî nexweşiya penceşêrê hat. Piştî 3 mehan ji nexweşiyê, ango di roja 28 berçileya sala 1998 de koça xwe ya dawî kir û bûyekê tevgera siyasiya Kurdî û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya yek ji xebatkarên xwe ji dest da.